Erdalî ye. Navê min Herikî Rojda Kobanî ye. Bavê Şehîd Rojda me, birayê Şehîd Adil im, ji gundî Çarlê me, ji beldê Pêndir im, bajarokê Qinê me. Ez bara bîm hûn bi xêr hatin bi hevalê xwe re. Heval qîzkê min Rojda, nêvî xwe herekê Rojda, nêvî xwe mal Fatme bû. Destpêka di mekteba gundî Çarlê de mezin bû. Di gundî Çarlê de mezin bû, di malbatekê de bû, malbata me bi xwe bi xwe bûn. Kurkê min çar bûn, qîzkê min sê bûn. Qîzka min a mezin ne va va ew ne didiyan e. Mekteb dixwend het îbtîdayî xelas kir, kete îdadî heta sefî nehan dewam kir, xelas kir. Piştî gihîşte sefî nehan Lê ciyanê xwe yê mal da bi exlaqê xwe yê pak bû, dirist bû, yaxlişî nabû, şaşî nakirin, ti kêmasî vê re dernaketin, sadiq bû bi min re, bi malbatê re. Bi apanê xwe hez dikir, ji birayê xwe pir henan hebû, hez dikir. Lê min tiştekî wê xerîb dîn di çûka wê de. Rokê çû mala mala kalkê xwe sêrya ma. Piştî sêrya ma hate mal, me seyd kir û raqib kir. Me dî ji wê de hat xwe li birayê xwe gerand. Ên henanek vê re hebû. Me ez ên ez pê hes bûm bi wê çaxê. Lê piştî sewra Sûrê ku dest pê kir, min sozek da wan, min bana wê û ew ê kir, birayê wê çû kir Evdallah her di. Her di xwande hebûn. Min got Evdallah, Fatme, Hûn kê here perwerdeyê bikine, hevalekî min hatî, hevalê min min re kar dikir berê. Doktor Sefxan li mektebê gundî Çaxlê perwerde da hevalê me yê çûçik ciwanan. Got bavo em here her diya jî got em herin. Lê yek du ez dihatime mal, min ez dihatime hindir mal, ji deran dihatim silaha min e dar dabû. Min dinêrî silaha min û cubeyê xwe cubeyê min li xwe kiriye, wayê bi xwe. Li xwe kirî, xwe eynikê re dinêrê, dorê tê bi xwe re dinêrê ye. Piştî werga elmam werga dirêj kir yanî min soz da ku herê, rast e min soz da jî. Lê karê xwe berdewam dikirin. Lê îtîsalê me êdî bi hev re çêbû. Heval ji min ver ver neşart. Îtîsalê me û têlefonê me bi hev re sirf hebû. Rûkê xwîşka wê ji wê çûktir. Ew jî min re li Kobanî de bû, şerê Kobanî de bû. Xwîşka çûçik. Min re umrê xwe çûk bû, teqrîben umrê xwe wê çaxê neh salî bû teqrîben min re. Heyt salî, neh salî bû di Kobanî de bû. Ez û wê û diya wê bûn. Bi min re got baba ez kê herime cem xwîşka xwe ye. Hevalekî ew bir, min got baba darî here. Ez narime cem. Heta yanî wê gotiye soz dayî heta Kobanî xelas nebe nabe ez were we bîbnim. Me got temam bira şorê wê werga be negerege em bîbnin. Madam wê soz werga dayî te here bîbne. Qîzka min çû cem esir bû. Çû dî hat got baba ez çûm min dî nobeta xwe kê herê ye. Yên kê herê şer e. Got got wê qomtana wê got na roj de veger. Xwişka te hatê batê Ba xwişkê xwe saeteke rûne pê re here şer. Bi kînga xwişkê te çû pê re here. Got ji min re sêv danî, xwarin danî, got me bero misxerî kir, şor kir, çi dikî, wê min re got çi dikî, got me halê hev pirsiya. Ba'dî saetekê, saet nîvekê, du saet bûn. Got ez hatim, ew ya jî li kur de rûniştîbû wê çixê di şerê, di xanî Hemed Elî Hemoyî Temo de. Kobanî, di xanî wan de rûniştîbûn. Û ba'dî xelas bû ew çû nobeta xwe û keçika min jî hate mal, min got bavo te dî guherê. Min got çito bî? Got bavo sihetê xwe rind bî, xweş bî, gotî tişek tune, em kêf dikine, em nê poşman in, şer e, xweş e. Zatê di Kobanê de jî me dî haret haret me ew girtibû, got govend, mixrib mixrib govend, heyela haretê govend û şiar û slogan bû zatê xweş bû. Dorê saet deh e. Li xaniyekî şerkî qund sekîn me, mile li dor min e, mazot mazot min ji wan re qut kir û hinek alîkarî pere di dest me hene ez kê bime ji hevalan re ye. Min dît têlefona min lê ket. Têlefona min lê ket ji malbatê şeydan e. Dî lê ket got heval Salih em kê sualekê ji te bikin em got kerem ke. Got yeke me şehîd ketê ji xetê xerbê ye. Em kê ji te pirs kene ji ber tu nas dikî milet. Min got kerem ke bêje. Got heval Salih nêvî xwe mal Fatmê ye, nêvî dayikê Fedîlê ye, nêvî bavikê Salih e. Wexta got Salih e vê re jî têlefon qut kir. Yanî hîn nehez bû. Min got serê serokê me sax be, serê gelê Kurd û Kurdistanê sax be. Şehadeta xwe jî li li qulbeyê Sirînê ket. Li qulbeyê Sirînê ket, niha nêvî tepê wê lê kirine, tepê Şehîd Roj da li qulbeyê Sirînê. Qulbeyê Sirînê ew ket şehîd ket. Hat wexta Min re got hevalê Salih li cî xwe be, cî xwe meleqe, tikê herê mal heta em têne pê. Ya min got ferq nake ya me jî şehzatê xelkê elan kirine, me jî şehzat pir rakirine, zarê xelkê jî me rakirine. Çi ferqa min û zarê xelkê ji hev heye? Wala ez teqrîben nîv saetekê mam, min dî careke hevalê me Basa Kobanê hat. Teb'an min berê xeber da gundê xwe, milet gî kom bûne, gî elan kir, qedand, xelas bû. Hat me elan kir û em her kes çûne Karê xwe riya dijî me çû şehadeta wê rakir û em şehadetê wê jî ne teng im, ne poşman im û kêfxweş im û cihê serbilindiyê ne me jî. Yanî ez disa banga min li miletê, li gelê Kurd hê, li xortê Kurd hê, li qîzê Kurd hê, yanî bangeke li wan dikim, her kesî rê qîzî û zarê xwe vekirî bin, î dilê xwe dixwaze berî xwe bi ew dê şoreşê dê gerek li pêş wan nebine engel, gerek serbest bikin wan berdin. Yanî ez banga manî heye û û em nê poşman in û em sirf jî dibêjin û em li şopa wê ne û em silehê wê li erdê neyînin û heta nixtak damarek di xwînê me de hebe me soz dayê wê ez madam wê soz madam wê sozê min hanî cî ez jî li pê sozê wê bim. Heta dawî. Lê ez disa dibêjim şehîd namire, şehîd namire, şehîd namire. Bar dikim ji dinyayê xatirê te li dayê wek şehîdek hezaran ev kul ji dilim dernayê Bar dikim ji dinyayê xatirê te li dayê wek şehîdek hezaran ev kul ji dilim dernayê Min xatir xwestî ji te bajar û çiyayên te şervan û zarokên te ji hemû xebatkarên te Min xatir xwestî ji te bajar.